Fetihkirina salvegera 1382 dan a Diyarbekirê bi bernameyekê hat pîrozkirin. Bername ji teref Platforma Neslê Quranê ve di hewş û baxçeya Hezretî Silêman de hat tertîpkirin. Bername bi xwendina Qurana pîroz dest pê kir. Koordînatorê Diyarbekirê Platformê Mutalîp Gungen di bernameyê de axaftina silavdayînê kir û got, Em li vê derê îlan dikin ku em daw û doza ku ji sahabeyê kîram ji me re maye em ê wek torun û newiyê wan vê daw û dozê bidomînin. Hem ji Xwedê re ev yek ji bo me çavkaniya kêfxweşî û şahiyê ye. Tertîpkirina bernameyekê wisa ji teref me ji bo me şeref û rûmet e. Ne demek olduğunu çok iyi kavruyoruz. Paşê lêkolîner Doktor Sertaç Tekdal derheqê muhîmtî û girîntiya Fetha Diyarbekirê de axaftinek kir. Tekdal wiha îfade kir, Fetha Diyarbekir fethek ji rêzê nine. Bi Fetha Diyarbekirê deriya Anadoliyê û deriyê Ewropayê ji Îslamê re vebûye. Bi vê fethê teblîga Îslamê çû van deran. Ji ber vê yekê Fetha Diyarbekirê bûyerek biçûk nine. Ev fethe bilxasa ji bo herêma me gelekî muhîm e. Bunu bize bahşeden Rabbimize hamdü senalar olsun. Tekdal wiha dawî li axaftina xwe anî, Xelkê Diyarbekirê ne bi zora şûran, bi silh û dilxwaziyê teslîm bûn û bûnin Misliman. Ji wê rojê pê ve tu kes bê destmêj neketinin vê bajarê û dengê azana şerîf li Diyarbekirê nehatî sekinandin. Wezîfeya me ev e ku em jî xwedî li mîrasa eshabê kîram derkevin. Piştî axaftinan dest bi ziyafeta Quranê hat kirin. Qurana pîroz ji teref Eyûp Aslan, Bedirxan Akgül, Mesûd Yürür û Ömer Akgün ve hat xwendin. الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله. Bername bi xwendina duayê bi dawî bû. Allah'ım sahabelerin emanetine sahip çıkmayı.